Şiyar! Rûbas! Amade be! Rûbas! Amade be! Çek! Serî! Sır! Bira! Sabah! Şeriya! Em hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê bi bîr tînin û em dibên bira serê malbatê, serê gelê Kurd, serê hevalê wî ê li serê çiyayê azad, ew ê îro çepelê şer de, serê malbatê şehîdan bira serê wan sax be. Lê rastî hîro em çiqas li ser fermandarê xwe yî mezin Rêheval Sofî denkên, em nikan deger û heqê wî pêdin. Ji ber kar û xebata wî kirî ji astê me meztir e, ji astê her çar parçeyê Kurdistanê. Fermandarê me Sofî bi hezaran grûp hazir kirin, bi hezaran hêz û quwetê eskerî hazir kirin. Ne ji bo gerê bo Rojava tenê, ji bo gerê Kurdistanê tevayî. Ji ber wî hawî jî em dibên em nikan deger û heqê wî pê bin. Lê rastî wî ti derban Gelê Kurd bîr nekir û gav avîtin. Gavê mezin li ser çiyayê azad li hemû deverê Kurdistanê. Ez bawer dikim li her çar parçeyê Kurdistanê. Parçak nehîşt ked û êmek tê ve neda. Parçak nehîşt ku grûp tê ve hazir nekirin. Ji bo xelaseka gelê Kurd, ji bo maf û nasnama gelê Kurd ku va gela bigihê nasname û mafê xwe. Û em gihandin astekî mezin di hundirî Rojavayî Kurdistanê de. Doza wî bişopînin, xeta wî bişopînin. Tekoşîna wî xort bikin, ala wî bilind bikin. Hîro êj me tê xwestin vaya. Ger ez ti derman em gavê şinda navêjin. Em li pê xeta wan bin. Rastî ez naxwazim li we dirêj bikim, ez dîsa dibêm şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Sofî tim sax û nêv me de ye. Lê tenê ez karim gotina Nûredîn, Şehîd Nûredîn Sofî bêjim. Digot, Ev milet hêjayî mero ji bo ked û berxwedanê bike, hêjayî mero ji bo şehîd bikeve. Dest û çavê dayika, dayik û bavê şehîda diramîsin. Fermandar Sofî tu namirî tu ketiye her dilî Te şax berdan bin erdê tu saxî tu namirî Hûn ê di erdê kin ve namire ar dora gora wî tev da bikin al Ya dê hûn nekin qîrîn nekin hawar eywa bû sitêr derket çû ezman Ev riya me hemûyan e. Ez dibêm fermandarê min. Fermandaro serî rake Ez şervanim va ez hatim Agir berdim konê çeta.